Dengê gel, dengê her çarparçeyê Kurdistanê. Ji navenda nûçan a Rewdir Dengê Gel dem baş ku derên hêja îro 25 Hezîranê 2024 sêşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16 ku derên hêja em nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin dem dema azadiyê rêbera xwe ye. Ji Strasbourgê ji bo Îmraliyê banga navnetewî hate kirin bi pêşengê Însiyatîfa Azadiyê Abdullah Öcalan ji 25 Hezîrana 2012 ve li bajarê Strasbourg ê Fransa li dijî tecrîdê çalakiya Nobeta Azadiyê pêk tê. Di salvegera danzan a çalakiya nobetê de di çarçoveya pêngava ji Rêbera Pûr Azadî ji pirsa Kurd re çareseriya siyasî li ber Konseya Ewropa daxuyaniyek hate dayîn. Ji gelek welatên Ewropa nûnerên rêxistinên civakî û partî beşdarî daxuyaniyê bûn. Di daxuyaniyê de jî ev daxwaz hatin rêzkirin. Divê demildest tecrîda li ser Abdullah Öcalan rabe. Divê derfet bê afirandin, karibe bi rêk û pêk bi malbat û parêzerên xwe re hevdîtinê bike. Divê Meclîsa Parlamenteran a Konseya Ewropa şandeyekê ava bike. Divê CPT demildest biçe Îmraliyê û rapora xwe bi raya giştî re parve bike. Ji bo pirsa Kurd û aştiya li Rojhilata Navîn bi Abdullah Öcalan re diyalog bê kirin. Divê mafê hêviyê bê pêkanîn û Abdullah Öcalan azad bibe. Divê pkk ji lîsteya rêxistina terorê were derxistin, dawî li polîtîkeyên krîmînalîzekirina li hemberî Kurdan bê anîn. Piştî daxuyanî ji keset û nûnerên saziyên siyasî, civakî axivîn, hate gotin divê Konseya Ewropa û hemû welatên Ewropayê ji bo çareseriya pirsa Kurd û tecrîda li Îmraliyê bikevin tevgerê. Belê ji bo azadiya Rêber Apo li Tebqa û Dêrikê jî meş pêk hatin. Li Tebqa li ser banga Meclîsa Kombûna Jinan a Zenûbya gelek kes li pêşiya Parka Şehîd Hevrîn Xelef li hev kom bû. Meş ji pêşiya parkê dest pê kir û heta li pêşiya navenda Meclîsa Kombûna Jinan a Zenûbya dewam kir. Endama Rêveberiya Meclîsa Kombûna Jinan a Zenûbya Huda Elî destnîşan kir ku êdî siyasetên dewleta Tirk a dagirker li dijî nirxên mirovahiyê eşkere bû tecrîd giran bûye. Huda Elî wiha got, Bi saya Rêber Apo gelên herêmê rizgar bûn. Em ê vê tecrîd û komplê red dikin. Ji bo azadî fîzîkî ya Rêberê me pêk bê û em ser bikevin em ê têbikoşin. Dewleta Tirk jî bila baş zanibe wê negihêje armanca xwe. Meşek jî li Derîkê pêk hat. Xelkê Girkêlegê, Tilkoçer û Çilaxa beşdar bûn. Meş ji qada azad dest pê kir û li pêşiya avahiya Meclîsa Malbatê Şehîdan rawestiya. Hevserokê Meclîsa PYD'ê ya Dêrikê Hevseroka Meclîsa PYD'ê ya Dêrikê Ayhan Murad axivî û got divê em xwedî li fikir û felsefeyê Rêber Apo derkevin. Kombûna me îro li vê dê ne tenê em bêjin meşa ewil e û wê ya dawî jî bê. Çalakiyê me yê berdewam bibin. Çawa em dibêjin em xwediyê projeya netewa demokrat, em li pey fikir û felsefeya azad, em destê xwe dihildin înşala serkeftinê her wextî li jor e, gereke her deqe û her saet em destê xwe hildin, em xwedî li mîmarê azadiyê, di xwediyê felsefa azadiyê Rêber Apo derkevin. Belê cenazeyê gerîlayê ji Serê Sultandan li nexweşxanê tê sekinandin. Tevgera leşkerî ya 18 Hezîranê li gundê Xirbekur herêma Mawa dest pê kir. 22 Hezîranê belav vê qadên çiyayî yên Kercewsê bû û dewam dike. Li herêma şer navbera gerîla û dagirkeran de şerên dijwar qewimî. Sê cenaze û sê birîndar birin nexweşxaneyê Êlihê. Cenazeyê gerîla Şakir Erdemcû, gerîlayê Caserê Zeynep Ozkan 21 Hezîranê li Mêrsîn û Şirnexê hatin veşartin. Hate zanîn cenazeyê gerîlayê Caserê Sultan da a di şerê li Kercewsê de şehîd bû, li morga nexweşxaneyê tê sekinandin. Dermankirina Zeynep Dîbat a birîndar ji bo dewam dike. Malbata Sultan da ji bo cenaze bigire serlêdan kir dozger ji wan re gotiye ku ew ê êvarî cenaze bidin malbatê. Tê gotin wê cenazeyê Sultan da li navçeya Mehsertê ya Mêrdînê were veşartin. Hasret Kaçar, Nurettîn Tekîn û Zeynep Nîbat ên di şer de birîndar bûn, xistine qawişa Nexweşxaneya Perwerde û Lêkolînê ya Êlihê. Belê li girtîgehên Alanya û Edenê îşkence zêde bû, destê îdarê û çavdêriya girtîgeha Tîpa L ya Alanyayê ya Antalyayê înfaza gelek girtiyan şewitand, berdana wan jî asteng kir. Hate zanîn girtiyên sih sal in tên girtin û di heman demê de girtî Hatice Kaçmaz û Rojda û Leyla ku paşnavê wan nehata zanîn ji ber poşmanî qebûl nekirine nehatine berdan. Berdana Hatice Kaymak a cezayê xwe neh salan tewam kir, ev du meh in tê paşxistin. 12 girtiyên di girtîgeha hejmar yek tîpa T ya Kürkçüler Edenê jî şeşê Hezîranê sewqî girtîgeha tîpa Y ya Sulucaya Edeneyê kir kirin. Girtiyên di hucreyên yek kesî de tên girtin jî bi rêya parêzerên xwe behsa zilmê kirin. Di heman demê de nirxandinê girtiyan jî wiha ye, Em di germahiya Edenê de di qawişên yek kesî de dimînin. Di qawişan de ne sarinç heye ne jî perwane. Me rojê rojê carekê me derdixin hewşê. Şert û mercên em tê de ne giran in. Em banga hestiyariyê li raya giştî û cemaweriyê dikin. Dixwazin zilm rabe, şert û merc biguherin. Navên girtiyan jî wiha ne, Hacı Alagaş, Mehmet Emîn Ado, Necmettin Kıpçak, Vedat Bayram, Ümit Çakır, İmran Esmer, Mehmet Çala, Hasan Şahin, Muzaffer Özer, Erbil Ergeman, Celal Ercan û Şehmus Mutlu. Desthilatdarî AKP, MHP, qirker, mêtinger û DAIŞ sûcdar in. Belê nirxandina Bozan Tekîn e. Bozan Tekîn derbarê şewata li Şirnex û li Çinar û Şemrexê axivî da zanîn ku şewata derket ne qeder e û ne tesaduf e. Polîtîka qirkirina dewleta Tirk a mêtinger e. Nirxandina Bozan Tekîn wiha ye. Rojava jî her sal di dema dirûna berheman de bi hezaran arazî araziyên çandiniyê tên şewitandin. Divê mirov van şewitanan weke encama polîtîka dewleta Tirk a şerê qirêj bibîne. Ev baxçe û zeviyên ku pir bi plan û zanabûn têne şewitandin, Polîtîkayên ji bo koçberkirina Kurdan e. Ev rengê şerê qirêj di xala duyemîn a neteweyê nêkbûyî de hene û sûc e. Di vê xalê de wiha tê gotin, Bi niyeta tunekirina beşekî yan jî temamiya komeke olî, nijadî, etnîkî yan jî neteweyî bi çi rengî be nayê qebûlkirin û sûc e. Şewata navbera Amed û Mêrdînê de jî bi vî rengî ye. Armanca esasî ew e gelê Kurd mehkûmî birçîtiyê bikin. bitirsînin û bidin koçberkirin. Divê em ji bîr nekin, leşkerên Tirk ên mêtinger û qirker li Botanê daristan şewitandin. Dîsa bombeyên kîmyewî, gazên bi şehr û bombeyên termobarîk li dijî Kurdan û erdnîgariya Kurdan tê bikaranîn. Hed û hesabê topbaranê li dijî xaka Kurdistanê nîne. Ev tev bi hev ve girêdayî ne, encama şerê taybet û tunekirina gelê Kurd e. Di sedsala borî de dewleta Tirk bi armanca tunekirina gelê Kurd, Ji erd û ezman serhildana Şêx Seîd, Dêrsim, Agirê bombe kir. Bi hezaran gund şewitandin. Ev mejiyê dixwaze Kurdan tune bike li ser kar e. Şewata ku li Mêrdîn û Amedê derket jî encama vî mejiyê xirab e, efnikî ye û nijadperest e. Aliyê pirsgirêkê ku tê dîtin DEDAŞ e. Li divê em xwe nexapînin û hêza li pişt DEDAŞ'ê jî bibînin. Tuncer Bakirhan jî got ji bo hevdîtina CHP vê peyamê de ji bo guhertin û nerimbûnê wextê me ye ji bo fala kulîlka narincî nîne. Hevserokê dem Partî Tuncer Bakirhan di civîna Koma partiya xwe li parlamentoyê axivî. Tuncer Bakirhan got, Bi şewata firêze dixwazin DEDAŞ'ê bê guneh nîşan bidin. Desthilatdariyê ku pesnê xwe bi deh helîkopterên şevê dibînin û agir vedimirîne dide, yek ji van helîkopteran ji bo şewatên li Kurdistanê bi kar neanî. Lê li Bakurê Kurdistanê, parçeyên din ên Kurdistanê, îha, sîha, balafirên F-16 digerin. Her roj her qada jiyanê bombe dikin. Hevserokê dem Partiyê got, Di demekî di demekî ku me li dijî qeyûma xespkar amadekarî dikir, şewata navbera Amed û Mêrdînê ne tesaduf e. Serokomarê AKP'yî li hemberî şewatê û 15 kesên jiyana xwe ji dest dan yek gotin negot. Ne tenê serokomar, gelek serokên partiyên siyasî jî bi zanabûn û bi qestî bêdeng man. Ev dijminatiyê li dijî Kurdan e. Desthilata AKP-MHP ya 22 salan Ji bilî kuştin, wêranê, koçberî û xizaniyê tiştek neanî Kurdistanê. Gotin ew ê di siyasetê de nerimbûnê bînin vî welatî. Ev ne rast e. Me di doza Kobanê de dît. Nerimbûna ku behsa wê dikin bi dehsalan cezakirina siyasetmedarên Kurd e. CHP niha xwe bi hevdîtinên bi desthilatdariyê re mijûl dike. Şandeyekê dişandin cem Wezîrê Aboriyê. Gelo CHP bi Mehmet Şîmşek re dikare çi safî bike? Bila desthilatdarî û CHP zanibin Ku dema me ji bo vekirina falên bi kulîlkên narinciyê nîne. Hevşaredara Amedê Serra Bucak got, Qeyûm di heşt salan de ji bo xurtkirin û bihêzkirina koma agirkuj tiştek nekiriye. Hevşaredara Amedê Serra Bucak got, Li Tirkiyê rojane nêzîkî 80 bûyerên şewate çêdibin. Helîkopter û wesayîtên agirkujiyê ên hemû bajaran bi hawara wan qadê şewatê ve diçin. Mixabin di dema şewata navbera Amed û Mêrdînê de ne helîkopter û ne komeke agirkuj a bajaran nehatin alîkariyê. Bajarekî wekî Amedê pêwîst e di koma agirkuj de 500 kes kar bikin lê tenê 298 kes kar dikin. 59 wesayîtên me hene, hemû jî kevn in, piraniya wan tanker in. Divê ev hejmar li gorî Amedê werin zêdekirin. Mixabin qeyûm di karên xwe yên heşt salan de ji bo baskê agirkujiyê tiştek nekiriye. Şewata navbera Amed û Mêrdînê jî nîşan dide. Divê di demekî zû de îhaleya wesayîtên agirkuj bê kirin. Em ê di vê mijarê de jî gavan biavêjin. Belê bahaneyek bahaneya cezê ku li rojnamevanan hatî birîn ev e, bi nûçeyan moral geş kirine. Di doza rojnameya Ozgurlukçu Demokrasiyê de rojnamevan hatin cezakirin. Dadgeha Cezaya Giran a Stenbolê hejmar 23 bi bahaneya alîkarê rêxistinê kiriye Mehmet Alî Çelebî bi sê sal û neh mehan ceza kir. Bi heman bahaneyê ji rojnamevan Reyhan Hacioğlu, Îshak Yasul, Îhsan Yaşar û Hîcran Ürünê jî bi sê sal û mehek û 15 rojan hatin cezakirin. Belavkara rojnameyê Mizgîn Fendik beraat kir. Dosya Çınar Tarlak jî ji dosyên din hate cudakirin. Dadgeha Dewleta Tirk îdia kir ku rojname êrîşa li Tirkiye li Efrînê kiriye nûçe û weşanekî li teref Qesedê û li dijî dewleta Tirk weşandiye. Di biryarê de hate îdiakirin ku Qesede bi têgehên wekî parastina rewa, xweparastin, têkoşîna mezin, berxwedana serdemê û berxwedana efsanewî hatiye rewakirin. Rojname Ozgur Gundemê jî li gor pîvanên çapemeniya KCK'ê tev digere û weşanê dike. Şande dadgehê di tevahiya biryarên xwe de karên rojnamevanê krîmînalîze kiriye û rojnamevan jî bi hêcetên çêkirina moral û motîvasyona rêxistinê geş kirine sûcdar kirine. Belem berê xwe bidin hilbijartina ku li Şirnexê pêk hat. Xwediyê gotina bax ve tukî Süleyman Salgucak doz hate vekirin. Bikaranîna deng jî hatiye astengkirin. Di hilbijartinên rêveberiyên herêmî yê Sûyekê Adarê de bi hezaran polîs û leşkerên veguhestî li dibistana seretayî navîn a Şirnexê deng dan. Serdozgerê Komara Şirnexê li dijî Suleyman Salgucak, Hevserokê dem Partiyê Şirnexê Abdullah Gungen û Tofan Ertaş îdianameyekê ji sê rûpelan amade kir. Dadgeh Cezayê Giştî ya Şirnexê jî îdianame qebûl kir. Di îdianameya sê rûpelî de ji bo her sê kesan îdiaya bi riya gefxwarin, tundiyê nehiştin hilbijêr bikevin qada sindoqê û dengê xwe bidin hatiye kirin. Di îdianameyê de îfadeyên her sê kesan jî cih girtiye û gotina Biaxive tu kî? Weke delîl hatiye destnîşankirin. Di îdianameyê de wiha hate gotin, Hevserokê dem Partiyê ya Şirnexê Abdullah Gungen ji bo kesên wê biçûna dengê xwe bidin re gotiye hûn kûle ne, Hûn teva kûle ne. Kesekî di nava qerebalixê de jî ji kesên wê biçûne dengê xwe bidin re gotiye hûn diz in, hûn diz in, bêhurmet in û bêheysiyet in. Dozger jî xwest her sê kes bi bahaneya biriya gefxwarinê tundiyê nehiştine hilbijêr biçin ser sindoqê û dengê xwe bidin bêne cezakirin. Rûniştina dozê ya yekem jî heştê Cotmehê li Dadgeha Cezayê Giran ya li Şirnexê dê pêk were. Zeynep Kınacı Zîlan li Kantona Cizîrê Şehba û Helebê hate bibîranîn têkoşer Zeynep Kınacı Zîlan sê Hezîrana 1996 an li bajarê Dêrsimê li dijî êrîşên li hemberî Rêber Apo çalakiya fedayî kir. Zêdeyê 50 efser hatin kuştin, gelek jî birîndar bûn. Zîlan di salvegera şehadeta xwe de li Kantona Cizîrê li bajarê Til Temirê hate bîranîn. Endamên Komîteya Perwerdê beşdar bûn. Di çalakiyê de nameyên Zeynep Kınacı Zîlan hatin xwendin. Hate gotin Zîlan bi çalakiya xwe ya bi fedayî bersiv da êrîşên li hemberî Rêber Apo. Çalakî çalakiyek jî li Şehba li kampa Serdemê ya li bajarê Ehdesê pêk hat semîner hate dayîn. Behsa çalakiya fedayî û kesiyetê Zîlan hate kirin û hate gotin têkoşîna şehîd Zîlan Pêvajoya nû ya berxwedana jinan da destpêkirin. Li Helebê taxa Şêx Mexsûd ji çalakiya bîranînê pêk hat. Sêmayî û Cew Zeynep Kinaci hatin bibîranîn. Meclîsa Şehîd Cengîz a taxa Eşrefiyê jî beşdar bû. Sînevîzyon hate pêşandan. Sibe jî wê li nivîsgeha Weqfa Jina Azad ya li rojavayê taxa Şêx Mexsûd a Helebê nameyên her du têkoşeran werin xwendin. Julian Assange hate berdan guhdarên hêja roja duşemê hate ragandin ku ji sedema bi sedhezaran belgên veşart eşkere kirine hemwelatî. Hemwelatiya Awustralya û xwediyê Wikileaksê Julian Assange hatibû girtin li girava Marîna ya Pasîfîka Amerîka derkeve pêşberî dadgehê. Julian Assange ê 52 salî serê sibê li giravên Marîna derket pêşberî Dadgeha Federal. Derket holê li pey eşkerekirina belgeyên ku Assange îfşa kirine, hevparê wî yê Amerîkî yê eskerî Charles Manning jî heye. Julian Assange têkildar sûcdarî qebûl kir û bi daxwaza 62 mehan ceza hate dadgehkirin. Julian Assange destnîşan kir ku ew beriya niha jî li girtîgeha Londonê razeye û daxwaza berdana xwe kir. Wikileaksê jî bi daxuyaniyekê ragihand ku Julian Assange hatiye berdan. Nivîskarê Wikileaksê Julian Assange piştî hate berdan diyar kir ku ew ê biçe welatê xwe Awistralyayê. Belê li Amedê wesayîta karkeran yê demsalê qeza kir, heşt kes birîndar bûn, rewşa sê ji wan jî giran e. Qeza li navçeya Amed Bismilê piştî nîvro çêbû. Kamyona ku karkerên demsalî yên pambû dibir bi wesayîtêkê re li hev ketin. Di encamê de heşt kes birîndar bûn, rewşa sê ji wan jî giran e. Tîmên Akurkuş û tenduristiyê berê xwe dan cihê qezayê, birîndar rakirin nexweşxanê. Fikriye Kar dibêje ji ber ceza nadin kujeran jin têne kuştin. Fikriye Kar dayika Hîlal Kar e ku 23 Hezîranê li taxa 5 Nîsan a Amediye navçeya Rêzanê hate kuştin. Dema Hîlal hate kuştin 33 salî bû û çar zarokên wê hebû. Mehmet Deyê paşnavê wî nehate zanîn bi mehra Mela bi Hîlal re zewicî bû. Li taxê wê dikuje û direve. Dayika Hîlal Fikriye Kar, da zanîn ku ji ber kujer nayên girtin û ceza nagirin, kuştina jinan ev qas zêde ye. Wan dibin berdidin, roya dinê tirsa wan dişikê, carka dinê dibê em ê bikujin ê li cem me kar bimîne. Wan dikujin gerçekten zî li cem wan kar dimîne. Diçe çend sala radikeve jê re efû tê, dibê wayê filan kesê jina xwe kuşt, efû jê re hat derket. Bise em zî bikujin em zî çend sala rakeve em ê derkevin. Bira cezayê umir bûyî muhabbet bixwin eger ku carkî din li cem wan kar nemîne. Eger pîrek di zilmê de bû bira zorla ji wan bistîne, bira qorma bide wan, bira edresa wan degiş bike, bira yardim bide wan, bira destek bide wan, bira pîrek neyne kuştinê, bira zarok bê xwedî nemîne. Çawa ev zarokê qîza min bê xwedî ma. Cara deh caran lê xistiyê kê deva di milê wî de kiribû, di cûda wî de kiribû. Ji min re got ana destê xwe kiriye qirka min gotiye ez te bixeniqînim. Min jê re got dev jê berde, dev jê berde. Ji min re digot tu dev ji min en son min got ez ê werim ez ê te bi zor bînim. Ji min re got got dev ji min bernade ez harim kuzî got bi saletê min bûye got ez şiketa wî zî min kiriye got wî birine di cî de wî berdane di cî de hatiye gotiye esrar dikişîne em nikarin tiştkî jê re bikin. Cî ne bike. Bigire bavêje pişta derî bira pişta derî de qafa bi xwe geber bibe. Ama bira neyê derve awa zaroka bêxwedî neyîle, bira pîreka boşna nekuje. Wan bernede esrar dikişine bavê pişta derî. Çetezî kêmasiyê me pir û pir in. Özellik di her awayî de pir in. Özellik de di derheqê pîreka de pir û pir in. Şirovakar Mehmet Alî jî xwest li dijî kelûpelên dewleta Tirk boykot were ragihandin. Şirovekarê siyasî Mehmet Alî Hekîm Derbarê êrîşên dewleta Tirk a dagirker ên li ser xaka Iraq û Başûrê Kurdistanê ji ajansa Rojnewsê re axivî wiha got, Destwerdana Tirkiyê li Başûrê Kurdistanê û Iraqê her roja diçe zêde dibe. Divê desthilatdariyê Bexda li dijî êrîşên dewleta Tirk ji çend aliyan ve bikeve liv û tevgerê. Yek ji van jî boykotkirina kel û pelên Tirkiyê ne. Gelek welatiyên Iraqê li benda bangên boykotkirina kel û pelên Tirkiyê û vê dibêjin, Dewleta Tirk xaka Iraqê bombe dike, baregehên xwe li welatê me zêde û belav dike. Ji ber lewaziya desthilatdarî û siyasî yên Iraqê, dewleta Tirk bi cesaret dibe, ev nayê qebûlkirin. Mihemed Elî Hekîm herî dawî got, di navbera Iraq û Tirkiyê de zêdetirî 19 milyar dolar bazirganî tê kirin. Ji vê bazirganiyê Tirkiye gelek sûdê dibîne, Iraq tenê 50% sûdê digire. Ji bo dawî li destdirêjî û bombekirina li ser Iraqê were û bikaranîna karta aborî çekekî bihêz e, Iraq dikare vê kartê li dijî Tirkiyê bikar bîne. Belê guhdarên hêja matin dawî bultena xwe bi xatirê we dem baş. Dengê Deliyayê, dengê Serbestiyê.